Keçek ji payîzê. Payîzek bû min tu ji nav belgan rakirî bi xwe dîtî. Gel bay hatî û derbazî nav sîhên min bûyî. Min bi şahane destê te girt. Bi amadebûna Xwedayî, bi jenîna muzîka daran li bin lingên te belgan xîre bi te dibir. Piştî avabûneka sor bêhna êkem baran ji axê hat. Ew bêhna te bû. Ji wê rojê Ji wê rojê tu bûye kiça payîzê hemî şahatiya xwe da te. Êdî çi tişt bê rih neman. Her çar werz bûne daveka pirça te. Bi hemî elementên payîzê min kirasek bû te çêkir. Belgek, çipkeka baranê û êvariyek. Çend şidet hat. Ax ew kiras çend ji te dihat, te nav nebû, min afirand. Bû te ji ciwaniyê xuliqand, da li ser vê meziniyê bihêt. Tu taze dihatî afirandin, bi asayî nedihatî dîtin. Digel hatinên vî werzî, balindeyan mizgîniya hatina te di guhê xwezayî de dixwand. Mucîzek bûy. Tu mucîzeka Xwedayî bûy. Piştî Miryemayê carekê bi tinê rî da. Te dilek hebû, hêj tu biçîk yê mezin bû. Da xwe li ber vê eşqê bigirît. Her wekî Xwedayî jî dizanî li pişt bûyera hatina te dê çi çêbî.